Kurdistanê jî timî em şanê. Welatê xerîb û gurbetê em ê. Ber gelekî sên dêhên kesek vêrê nayasın. Rêka vê bernameyê ez li ewê dikim bo hemî ermenan. Keyfxweş bim ku îro ez li vê dê heta yanî li welatê Ewropa ez fîlmê xwe bidim. Çend ça xweş û ciwan e. Dema em dizanin di programê ev rike bo bînerê xwe pêşkêş bikin. Bînerê Kurdistan 24 ev rike gelek gelek hîn hêjan e. Da ku dîwan ciwantir û xweştir lê bê. Polîs em xirame kirin. Dêya xweş û ciwan bît em bernameyê bo we pêşkêş bikin. Bernameyê li dûre we li ser ekrana Kurdistan 24 ê xizmeta we kîn. Nerwîc, Oslo. Safety on board. Your hand luggage must be placed in the overhead bin or under the seat in front of you. It's forbidden to place your luggage in front of the bulkhead seats or the emergency exit. Ey ji xelatên cîhanên berniyas ev rike hindî me gulê we dibêjinê xelatê Nobel. Cihekê ciwan divê di bînerê me ev rike digel me de bihête wî cihî. Ew cih ew e ku xelatê aştiyê li seranserê cîhanê xelatê gelek gelekî berniyas e ew jî bijinê xelatê Nobel ku ew kesên berniyas li cîhanê ku xelat li vêrê wergirtine. Bo nimûne Obama ya wergirtî. Bo nimûne nûjdarên gelekî berniyas ku karekî baş bû karekî tenduristî kirbîtin xelat li vêrê wergirtî. Xelatê Nobel ê ji wan xelatan e me hemiya gulê bû e. Ê jî xelatên cîhanî û berniyas e û ev rike ev xelate tête pêşkêşkirin bo wan kesên gelek pêngavên baş havidibin her bi warê roşenbîrî û çalakvan û herwesa dahêner bin. We were very poor at the time. And I was a role model to them. Û xudan û çêkerê vî xelatê Alfred Nobel e û ev xelate tête pêşkêşkirin ji layê Swîd û Nerwîc ve. Martin ku yek ji wan kesa bû ku gelekî berniyaz bû got min xewneka hey, xewna wî ew bû ku reş û spî sala 1964 ê xewna wî ew bû ku mirovên reş û spî bê ferq û cidahî pêk vepirîne xarê û kafeyekê vexwin anku qehwekê vexwin. Ewî jî her wisa xelat li vêrê wergirtiye. Yekem car ev xelate hatiye danan anku ev xelate hatiye dan bo kesekî li sala 1901 bû. Bi şêweyekî gelekî baştir û rontir bi hewe diyar bikin em biçîne jûr ve bînerê Kurdistan 24 her wisa bînerê bernameyê li dûra we hîn jî digel me dabin û wê jî bibînin. Li kere bikin. Ev hemî ew kes in, ew kes in ku xelal li berê wergirtîn. Bo nimûne kiçika Kurd ku xelatê aştiyê bûye ku hîn zanin ku ew karesata wisa mezin bi serê Kurd dimeyên Şingalê hatîn bi rastî jî kesê pê nexweş bû. Li vara jî her wisa xelk gelek bi wî çavî seht yanê yanî bi rastî jî deng veda. I would like to introduce UN Goodwill Ambassador Nadi Murad, Yazidi activist and winner of the 2018 Nobel Peace Prize. Siba we hemû ka bi xêr û gelek memnûn ji hatina we hemû ka. Dema tu behsî Şingalê dikey, behsî Kurda dikey, yanî dibêjine te o xwezî xwezî me şeva harî we kiriba, xwezî em jî şeva bayîn em em wana xweşiya digele hewa bayîn. Ev ew me cê şanazî ye bike kiça me ya Kurd Nadiya Murad 2018 ev xelate wergirt. Wênê wan hemiya hatine danan li vêrê. Bi pîşê wekî husayê ciwan ku dema xelek têne jûr ve bi wan diyar bî tên ka kî xelat ev bike li vî cihî wergirtiye li paytextê Nerwîc Oslo. Eva hîn dibînî nivîsîngeha Alfred Nobel e ku caîze bi navê wî hatiye danan ku ew bi xwe endazyar bûye. Alfred Nobel ku ew kes e, ew kesê xelatê Nobel bi navê wî hatiye danan û herwesa ewî hemî mal û milk û emlakê xwe. Terxan kir û kiriye diyarî ku ev rike bi navê Nobel xelatek bête danan bo wan kesên ku bi rastî jî karekê baş kirî. Em jî bi zimanê Nerwîcî dê bi navê kenalê xwe bi navê Kenalê Kurdistan 24 bernameyê li dûr hewe li ser vê pertûkê hestê xwe û em bi vê nivîsîna xwe spasiya wan kesan kên ew kesên kar kirîn ku ev rike mirovayetî û aştî ya berçav û ciwan bêt û bête belavekirin. Tiştê here ciwan dema vî xelatî dihilbijirin ev xelate tenê bo serkeftî têde diyarkirin û tiştê here ciwan ev kandîde nayêne diyarkirin ka kî ev sale dê xelatî wergirîtin. Tenê ew kesê serkeftî navê wî tête hilbijartin û tête diyarkirin. Holanda, Arnhem. Kurd di xweşî û nexweşiya de em gelek xwe dikên nexwedan digel ê ku do. Bo nimûne, em hatine daxwazkirin di nava şehyanekê de ew şehyan Holanda ye li bajêrê Arnhem e. Ciwaniya vê şehyanê ew e navê bîkê Rojhelat e û bîk bi xwe ji Rojava ye û zava bi xwe ji Başûr e û ew kesên hazir di nava şehyanê de Tiştê ji xwe re ciwantir me pêk vê jiyane gelek gelek giring li wêrê dît. Birayên me yên êzdî û birayên me yên mesîhî û di gel bisilmanan bi rastî şeyanê ciwan. Wekû em stafê Kurdistan 24 bernameyê li dûre we biçine navê şehyanê de van kesa bi nêzîk biniyasîn erê ka ev rike şehyanên Kurda li Ewropa çawa ne û rê û resmên wê çawa têne kirin. Vêrê xizmayî çawa ne? Kurok kiçik pêk vet qoneh ben. Ne şert e Kurdê Rojhelat bitan Rojava bit em her Kurd bit baş e. Vêrê xwazgînî tewe çawa ne? Xwedê xwazgînî ji ke evêt em nêzîkê teqrîben bîsteka em bîne mala büyükê û bi xêr hatina wan me dikin û em ji bi xêr hatina wan dikin me eve kiça xwe da me û em pitir bîne mirovê tê. Dawata mirovî bi xwe bitin, bîk an zava mirovê mirovî bit, mirov çi te bi xwe salonê wekî dî herikê bi keyfa xwe ye. Axleben em xwe li malê çê dikîn û têne dawata. Ana îlla bira bitin, xwîşk bitin, pisman bibit em çîne salonê belê. Dawat ya êkî gundiyê me ye, mirovê me ye. Berwariye. Berwariye îş em xelkê gundê Hirûrê ne. Pitirî û vî xelkê ev tu dibînê li vîrê xelkê gundê Hirûrê ne. Her çende xelkekî dî cê nav de îş hek ez çêm bêjim te Erebê di nav de heyn, Êzidiyê di nav de heyn, Mesîhiyê di nav de heyn. Vêrê tiştê ji xwe re ciwantir Kurd hemî êk dest in. Nabêjin ev Êzdiye, Mesîhiye, Kurda hîn hemiya daxwaz dike. Meqseda min pê ferqî nîne. Hemî bo bo xweşî û nexweşiyê. Pêkve jiyan ya xweş e. Bo xweşî û nexweşiyê destê me yê tê. Ey mala me ava. Şêx Seed min gelek hez tiştekî kir vêrê pêkve jiyan min dît. Gelek bi xêr hatin û gelek keyfa me hat û hat gel me jî hûn axivî û gelek memnûn û înşallah hemî dema wiha bi xweşî em yek û di bibînin û êzidî û bisilman û fela û em hemî wiha pêk re jiyaneke xweş bibînin înşallah. Eve mala zavay û hevalê wî herêkî gulekê di. Aha nika çê zavay me? Vija te vê deyî bû te jî. Ya çê zavay me îşkan. Ez bûme mirovê zavay. Yê mamê zavay. Ne ez mirovê bîkê me. Em pîrozbaya we dikin. Keyfa me ev ke me hîn dîtin. Hê çi dibêjine zavay û çi dibêjine Kurdistan 24. Em dijîn zavay, em pîrozbahiya zavay dikin û destxweşiyê li Kurdistan 24 dikin ku Kurdistan 24 dêre amade. Xaltîkê deyka Esedî tu. Bêje. Sebra min bi te hat. Ser çava tu ji kurê min yok Se'edî. Qurbana te miza bû sebra min te hat. Êva emrî mezin e lewma. Ha? Xaltikê Evrîke dawata kirîvê te wene. Çend keyfa te hatiye. Erê wala û ji kurê me ye û kirîvê me ye û ser çavê me. Bê ferq û cidayî? Na ferq nîne. Ew ji em ew wekî yekî. Gotî dawata hîn çine de fêk û du xweşiya nexweşiya eyda. Bo eyda bo taziya miriya. Bo daweta em hemû li gelê. Eve evê di koşa wan da sinet kirî li cayê bûne kirî vê têk û êzdî wî çingarê gelek çawan ez qurban çawê başî wallah te xwe law kirî ha ha Tu jî lawî. Tu tu min lawtirî gelek ha pîr boy Na ez jê pîr bûyî. Ya tu sibix nakê? Na. Ya sibix neke. Na. Ha got ez bî 17 birêkê xwest ay li min. Xatik mala te ava bî. Ser çava. İnşallah her dem hebînim dilxweş. Ser çava. û keyfxweş. Ser xêrê bi daweta weşe. Xaltik tu al Holanda, tu Holandiyê zanî? Na. Evet. Evet evet. Yani o xatı tek tiştekî. Na na bes Kurdî ha. Ez gurî serê te. Ya rasan e rasan. Kurdit rasan e. Şehyan an ku govend û dîlan yê di Kurda bi rastî gelek ciwan in û hin zanist stranên xweş têne gotin di nava şeyanê de da ku hemî dawetê li ber bikin. Ya rastî cilkê Kurdî gelek can in. Bo daweta û şehyana em dikînê hefla gela xweş in bes bo behya ji em dikînê bes wek dî em nakînê. Keyfa me gelek hat ev rêkê Kurdistan 24 defa hazir bû. Lê tiştê ji xira ciwantir ev rêkê bîka me ji Rojava ye û her wesa tu yê Kurdistanê Duhokê keyfa me rojek gelek gelekê xweş e. Te çi heste ev rêkê tu çi dibêje mêvanê tu xwe çi dibêje kanalê me? Destpêkê bi xêratina kanala 24 dikim. Gela bi xêratin serçava jiyan piçekê ferq e ji Kurdistanê. Wekî dî jî tu zanî jiyan qismet e. Erê dê. Nasîb e. Nasîb e û qismet e û elhemdulillah ez gelek nasîbê xwe razî me. Û çawa min keçik niyasiye xwişka min sertiraşxaneka jinka ye. Ah maşallah ê. Belê. Vêca daîmen çû def pê. Mişterî bû. Ha mişterî bû. Heqê xwe da. Ha çawa. Heqê xwe da. Nike ji dib. Nike jî heqê xwe da. Ê gelek baş e. Ê. Îna bî Sehbet ya xweş e. Sehbet ya xweş ez gul. Ê. Pirêka xwişkan bî ew bî û elhemdulillah me ku dinya sî. Bo nasîb. Bo nasîb. Her wala. Kurd e. Kurd e. Serbilindîn wek ka min gel mamê wê jî axir. Belê. Serbilindîn bi rastî xêzaneka geleka ciwan ev bike. Bi xêra te xizim. Zor spas pîroz bî inşallah dubare. Xwedê ji te razî be. Gela bi xêra te. Ser çawa. Zor spas. Te rewşeka taybetê xist vê dawetê. Ez xêr hatina Kurdistan 24 dikim. Gelek bi xêr hatin û gelek keyfa me hat û hat gel me ji hûn axivî. Me hizre nedikir ku dê Kurdistan 24ê divêrê. Rastî em gelek spasiya dikin bi xêr hatina Kurdistan 24. Feqiyê Teyran dibêje sê tişta ji bîr nekin ya yekê zimanê xwe ya duwê çand û kultura xwe ya sê welatê xwe. Ji ber vê egerê wextê em pêk ve rûnî xarê û êk du bibînîn her sê tişta bi cih tînîn. Hîvya wê rojê Kurdistana mezin azad bibit, hîvya wê rojê alayê Kurdistanê bilind bibit, hîvya wê rojê sirûda ey reqîb, sirûda ey reqîb hemî bargehêt Kurdayetiyê spêdehiya bêt xandin û em hez dikîn li Mihabadê. Li Diyarbekirê, li Qamişlo, li Silêmaniyê, li Duhokê înşallah ka çawa Başûrê Kurdistanê ya azad bî, her çar parçeyê Kurdistanê azad bibin. Ja, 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 ja. Hoe gaat het goed? You goed? Ja. You goed İngilîzî. Thank you very. Çunke Efrîka me hunermendên xwe dîtin, bo çi Efrîka em narabîn ez ta hindek hunermenda bikin. Çawa nî? Tu ji dîr ve dike kenê em were tu Kurdî. Baş e, hunermendên me li derveyî welatî çi hestekî ciwan lê peyda dibîtin dema bîriya welatê xwe dikin Kurdistan çend hizra wan daye evroke dema tiştekî an ku stranekî yan hozanekê dibêjin û belav dikin çend xerîbiyê kartêkirin di hunermendî de kiriye. Xerîbiyê ez gelekê kes gîriyo kirî. Gelek. Û Zaxo ji wan bajêran e hunermendên gelekî dengxweş lê hene. Dibêjin erê te ava xabîrî vexariye. Bo nimûne hunermendekî genc ev rike navî wî Îslam Zaxoyî ye hîn hemî dinasin. Lê ev ma wê çendîn salan e li Ewropa dijîtin. Me got em biçîn qesta wî bikeyn ka deng û basît wî çi ne. Ay birayê min, ay birayê min. Ha? Hunermendekî ciwan û yê têgehiştî yê roşenbîr. Ey birayê min. Ya xwe ya xwe birayê xwe çi Çawanî? Çawanî dilê min? Minûke çakî dikê. Enê siyarê da siyarê da ha? Çawanî bira? Bira tu çawanî? Çawa borî te? Eve telkî ve. Eve eve vê dinyayê çil mekir. Erê wallah herek me bira cehekê hey çil mekir vê dinyayê. Îslam Zaxoyî, tu çi dikî rojanên xwe çawa diborînî? Erê girêdana te bi vê rê ve hatiye girêdan Yan Kurdistan her li hizra te ye. Jiyan hosan e, deykêd me, xwişkêd me hemî ew jî kiçê deybaba bîn, xwişkêd bira bîn. Herekê wextê jiyana hevjînê pêk bînî tu dê çî malekê bi xwe deynî dê malekê ava. Biçikêd me jî îhtîmala wextekê me bihêlin û elhemdulillah ya bo me çêbî jî gelek baş çêbî. Yanî em me xerîbî gelek nedît û me rezalet gelek nedît û hema wek dilê me çêbî û Hema em hatin û me roja dî çiyan biçin heve. Siruştê me yê Kurdistanê ciyawaziyeke dî heye û dema hunermend li Kurdistanê bît di gelek xweştir bî çunke hemî muzîjen û stûdyo hemî Kurd in. Li vêrê jî elaqatên min digel hemiya baş in. Yê di Rojava, Kurdê di me yên Êzidî. Çend tu çiya Kurdistanê berhemên xwe tu li vêrê pêşkêş dikey yan tu hez key para pitir tomarkirina wê û klîpkirina wê li Kurdistanê bîtin? Bêguman Kurdistanê gelek baştir e bo çêkirina klîpê yanî Her tiştê û çiyayên wê û bajarê me ya sayî Her tiştê ji te kêm bijî tu şêt xîlalê saetekî duwa de hemî tişta kamil bikî. Li vêrê ne hindek camê çin dawetê te dît orgê şol nekir. Mesela ji berî dawetê du saeta em diçin. Hindî em hatinê şol nekir û mala zavayê jî digot pahar hînê hatî bi me dengekê jê bîn me gotê bila xalo. Me xwe texîr kir, rabî telefona hevalekê kir, ew jî rêka saetekê bû, me orgê înatî û yê çûyî ve. Em çûne kebabê difehmî Zaxo. Eve jî kebabê dixweş in. Walla. Mesela çi gava hunermendê Zaxo Îslam ew, em berê em hemî genc bûyn, em bes em hemî miflis jî bûyn. Me hariyê ku du dikir. Û em miflis bûyn. Erê tabii. Yani me gerçe pareyê deyn kirî û me mêvanê di ma çi xanekê bideynê. Erê walla. Me çend xweş bû ev jiyan. Çûne çeyxana. İnsanê dilsax bitin hemî gava dê wisa bin. Xwedê detê. Erê walla. Em biçine çeyxana Kurda. Dê werin. Ey dinyayê, hey dinyayê. Eve golçiyê Zaxo bû. Maşallah karekî gelekî ciwan û xizmeteka werzişî ya bû Zaxo kirî. Çawa ne birayê min? Silav û rêz çawa ne? Çawa ne birayê min? Ez dayikbûna min li Bexda ye û ez bi xwe bêtasî me. Al me behsê bêtasî ne gel kir. Û ez ez mirovê hunermenda me. Bilind Abdullah bi stranbêj ev li Swîd. Belê. Rehmetî bavî û deyka min xwişka Zaxo ye. Ne deyka wî xelkê Şeqlawe ye. Bavê wî xelkê Zaxo Bêtasî ye û birayê deyka min e. Birayê ê birayê deyka min e bavê wî. Maşallah. Wallah. İslam birader carekê min tem bernameyek pêşkêş kir berî 12 13 sala bû. Çaroston ber me bûm. Bira birader tê. Ew wextê ew dî bî pantronê Çaroston û qayşit me vêrê Ayşe mar ser bûn. Mar ser tayrî. Serê tayrî bî wextekê. Ya min mar ser bû paşa. Çakitê min li vêrê bî. Heta nû gendek bû min rê dikin. Ev bes nextê mirov tirî ji te xwarê ew qayşe çi zikê mirovî da. Ane? Hîn hîn van sohbeta kî nê xwe pîr dike. Ez vêrê bam diharo li vara bim. Em ên vara gelek cara gelek cara taz yek tiştek jî çêd bitin hema Hema her vêrê dike. Xudanê vê bi wan vale dikit û tazî ji vêrê dikit. Xwedê jê razî be. Xwedê jê razî be. Kurda. Dimayîk berhemê min ji berî heyvekî yan dua strana nefret bî. Nefret. Ji peyva Azil Mamosta Abdulqaharî bîn û me li dev Mamosta Nobedar Îbrahîmî çêkir li Kurdistanê û stûdyoya Tone min deng kavê seriya Mamosta Mihemed Zekî wan. Me li vêrê wêne kir bi harîkariya Roj Kompanî ji derhênana Racib Gandî. Neşîb rûndka vemrînî wî agirê tu dibînî Ne ne neşîb vemrînî wî agirê tu dibînî Rûndkê te fayde nake Rûndkê te fayde nake Te pîr kir ew evînî Te pîr kir ew evînî. Çend zarok hene? Ma te min çend hebin? Êk bes e li vêrê êk bes e. Bêje zax û heş heş zarok. Elman bijin êk bes e. Êk piçeke du gelek in ne? Tu Siyabend e, Ebdulqahar e. Xalid e, birayê me, Serbest e, birayê me. Eve eve kur. Ji bilî veca xişkît min got çend çend kiçin çar pênc kiçek jê ji Pênc kiç. Pênc ne maşallah Xuda elma dirêj kir. Vica bu çi tu yek bira. Wala nasîb e qismet e mirov dîf pê çêbîna xwe û dîf jiyana xwe de bila du zarok bê perwer elhesab meke dît bê. Bila du zarok bin bes perwerdeka baş bitin. Perwerdeka baş bitin şêweyekê ciwan rabin ne pênc şeşekê te. Jiyana berê ya Kurdistanê gelek sehl bîbû xudankirina biçîka min ve wek dayika me û gelek ca behs dikin ne wisa bi zehmet bî. Yek car jiyana Ewropa gelek zehmet e bû biçîka. Ez xudan sûz û peymanim Pîroz bit bû wê ev dile. Navê kurê min Eryaz e. Eryas? Eryas, Erdewan û Eyas. Ew ne bit ez bê jiyanim. Pîroz bit bû wê ev dile. Ew ne bit ez bê jiyanim. Kurdistan 24 ez bêjim ji hindê meztir e ku ez pesna wî bikim çikî tiştekî berçav e her kesek xwe di vî kanalê de dibînitin û programê huneriyê di baş hene û deng û basê gelek cara di klîpê çêkirina klîpa û ahenga deng û basê hunermenda digehîn te bînerê wî Televîzyoneka tu şê bêjî hemereng e. Înşallah her serkeftî bi te û serkeftin bo te jî. Gelek spas, Çavê gelek te maç spas. dikim. Gelek spas. Her sax bî înşallah. Den Haag bajarekî ciwan e lê hunermendek ji mêj li vara ye. Em diçine def hunermendekê me. Maşallah hunermendê me ji wan hunermendan e ku her cihekî tu bibînî hunermendekî Kurd li wê rê bîtin ê xizmet û xebata xwe û kurdîniya xwe yê diyar diket. Bo Kurda jî û bo xelkê wî welatê jî ew welatê ew lê dijîtin. Maşallah hunermendê me jî hemî bi kurdîniya xwe kurdperwer in ha. Kurd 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 şirîn in, welatparêz in, Kurdistanî ne ez qurban. Dilşad Zaxoyî ji stranbêjên Kurd in gelek gelek dengxweş e û li vêrê xelkî gelek gelek hejî kiriye. Silav û rêz. Dilşad mala te wexira ser şarehî him xwe çawa dinive? Em ser şarehî baş. Çawanî birayê min? Ser çavê min. Silav û rêz çawanî birayê min? Silav bo Kurdistan 24. Gelek spas. Hunermend bê welat şêt bijît yan ne? Ne. Kurd bê welat bê Kurdistan şêt bijît yan ne? Mustehîl ew tişta nîne. Boçî hişk bî dara evînê Kî vebirin ewa wek zînê Ez hozana Bo kê bêjim ez strana Bo kê bêjim feyde nakit Rûn kaprêjim. Dişa cihana hunermenda li Ewropa li ser çi ye? Yanî bo nimûne tu ji wan hunermendan î ev ê gelek gelek çi ye ahenga ahengê te gelek baş in maşallah. Angê Badîniya, Rojava, Soraniya maşallah. Gelek em gotî heta yê Ereba jî em jî bêjin. Bes ev kavdanê dibike koronayê biçekê bo me vegotî hindek arîşe çêkirin. Bes ew jî hêdî hêdî vedibine ve û înşallah ca ku em her bişên razî bin yanî cumhurê xwe razî kîn. Dilşad gelek hunermendeke ku bi rastî jî dikevin de gencatiya xwe yanî ji te zarok stran gotîne lê bi rastî ji wan hunermendan e dixwe guncîne dî digel xelkî bi rastî jî yanî. Elhamdulillah şükür. Ev lazim e lazim e kak war bîn wesa mirov guncit li gel cemawerê xwe gel ev cîlê nûke radibitin vê te mirov bizantin hizra wan a fikra wan a çi ye. Wan çi divêt? Wan çi divêt divêt ez li dîf wan a biçim. Gele cara ew dê heş tiştê mirovî kin. Belkî heş tiştê mirovî yê ser vî demî dikin. Em ê ser yê yê xwe yê qedîm jî înîn dem dê wî jî bona Pêk ve xizmetekê. muzîkek anî? Muzîkek anî. Muzîkeka ew hecê dikin. Ya wan divêt. Ya wan divêtin. Mirov dişitin wan jî gel xwe guncînin. Gelek baş e. Bes ya ji min ve hindek tişt hindek ergê tên erkê tên li ser milet hunermendên Ewropa bo nimûne Kurdîniya xwe jî pê rabin. Ahengin, Newrozin, referandumê te xizmeteka ciwan kir vêrê dest xweş bû te. Ez hemî ahenga ez beşdar im. Eger elhamdulillah şukur ev bû mayê 20 û tiştek salan e yanî hemî ahengê me yêt wekî gotî yêt hizbî yêt sersala yêt Newroza yêt yanî hemî ahenga elhamdulillah şukur em beşdar in keda. Ergê gevêt mirov bike tu dibînî. Ew erka û helbet lazim e. Bêt mirov her dem xizmeta welatê xwe bike. Taybet Dilşad referandumên çend aheng çûn dema bû bo nimûne ku tiştekî girêdayî bi welatê mirovê û nîştîmanî bîtin mirov xwe xwe behsa pareyê jî naketin. Muamelê jî tu nakey bo nimûne ne ku dawata dê bêjî ez ê bi te pindêm tu dê bo min pindê. Ez nûke jî bêj wekî carê gotî ez amade me bo her tiştekî ku bo miletê min bidim ez amade me xwe xwe bexş. Qurbana wî welatî bîne. Ez dînim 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 ez im dînê bejna te Gava te dibînim ez dibînim ez bim jarê caniya te Heware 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 ji bejna te Heware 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 ji caniya te. Kurdên me yê di Ewropayê hemiyê rêzeka mezin gelek gelek dene Kurdistan 24 ji ku bi rastî jî wekû kanalê xwe danin dema em çîna mal tove ya li ser kanalê me bi rastî jî keyfa mirivî gelek têtin û kanalekî wisa yê serkeftî em Hollanda bûyîn. Em hop çîn em hop çûn. Em ê hop çîn. Ya. Bimînin bi xêr. Gelek cara em di nava bajaran de tên û diçîn û welata digerên dema Kurd dema kanalê Kurdistan 24 dibîn dibêjin o hîn ji Kurdistan 24ê ne em gelek gelek ji programê te hez dikin programê te dixweşin deng û bas te dixweşin keyfa me jî te dema em dizanin ku bînerekî baş li Ewropayê ev bîneratiya kanalê me dikin ev program Bernameyê li dûra bi dûmayî kat da ku em pitir bişin xizmeta yê ku du bikin, dîwan berfireh in dê ku du civatin baştir da û xweştir da bînin.